Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanê me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Em îro derbas dibin nava gundê Xirba Xezal yê girêdayî bajarê Qamişlo, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demek xweş bi me re derbas bikin li gel me bin. Sibate bi xêr. Çava leşane sax be Xwedê Çi dike? Xwedê ez hevîr dikim. Te hevîr dike? Vam xelas kir. Ê de bixebitê em ê. Ê de yala. Heya tirş bibe îca em ê wa me tenûra xwe jî cihaz kiriye îca em ê. Tê nan çêke. Em ê war bikin ê tenûrê ji bo we. De yala heta heta tirş bibe. Em ê bixebitînin. De yala. Ava me hevîrê xwe xeta encam hin derehan rûnê. Demiş. Demiş. Ê yadê roja te bi xêr. Ser çavê me ehle û sehla. Çawa yî? Hemdullah Xwedê ji Navê te bi xêr? Navê min Gulîstan e. Gulîstan tu ji sibehê de rabûyî em me te dît tu çawa kar dikî, tu hevîr dikî, tu heywan e tu karî wilo qala jiyana xwe bike sibehê de radibî tu çilo kar û şixulê xwe dikî li gund. Sibehan radibin em Mirî heywanê xwe êm dikin û mirîşkê xwe berdidin. Îro în e, nan tune ye me ji bo we û ji bo înê jî em hevîr dikin roja îna. Wekî du nanê me heye bi Xwedê. Erê wele em hevîr dikin. Ez ji bajarê Qamişlo me û ez li vir mizewicim, jiyana xwe li vir derbas dikim. Û zarokê min jî elhemdullah heşt in, heft keçik in û lawkek e. Xwedê baş te bike. Sax be. Û em xêrat navê jî dikin ser çavê me hatine ya ehle û sehla bi we û ê bernamceyê gişa û ehle û sehla. Yadê tu tu li gund tu keça bajar i. Eh ji bajar im. Û tu hatiyê gund. Eh. Ê jiyana gunda xweş wele a bajar berê tu li bajar bû. Ê bi Xwedê gava em pêşî li bajar bûn em hatin vir ev 20 îsal 27 salê me ez li vir im ez li vir bêtir diecibînim ez li gund bêtir mirtah im qerbalix tune ye em li gund mirtahtir in heywanê me elhemdullah hene û mala me xweş û em li gundê me ye erê wele. Te çilo bavê zarokan nas kir, çilo hat te xwest, te anî, dikare? Xalkî bavê wî cîranê mala bavê min bû li Hilêliyê bû. Got malek hene li gund in wilo wilo ne. Me got bera bên hatin li hev nerîn Xwedê nesîb kir û erê bi Xwedê me wafiqand wî jî wafiqand û ev îsal 27 salê me li cem e. Erê bi Xwedê û mirtah im. Elhemdullah û şikir elhemdullah vî sal 27 salê me hene meşakilê me hene Welhe em mebsût in li gund. Erê wele. Dawet ji te re çêkir bavê zarok? E e dawet çêkir. He qala daweta xwe ji me re bik. Hine, dawet. Xwedê law hine jî çêkir û hingulîskek hinê ji min re anîn û roja dawetê jî ew ê Hisên û ê Seqet ewî li daweta me dixist û rehmetiya Xezûrê min çêlekek şer jê kir daweta me de û bi qedir û bi qîmet û vir tije alem bûn û xweş bû daweta me. Hîn wê çaxê çêlekek ji bo wî şer çêkir. Erê wele. Xweş bû alemê gişa xwar û vexwar û masî bêjî û elhemdullah û şikir. Û dawet ji te re çêkirin? Ee, dawet ji min re çêkirin û çûm cem kofêram kilîl xwe kir. Erê wele wê çaxê bi kilîl hatim û erê bi Xwedê. Her sibet radibi karê xwe dike tu aciz nabî ji gund vî ma enu tu ji bajar hat teewidî ser gund de. Ez elimîm ser cewê gund im û sibiha em radibin kar û malê Kar û şuxlê mala me ye û heywanê me ne û em bin wa rêj dikin, mirîşkê xwe berdidin û em taştê çê dikin dixwin van dera didin ser hev, zarokê me ji hev ra dibin û em dîsa bi hev re firavînê dixwin û e. Karê çolê jî heye ku derdikeve karê we Na wele, na wele ez narim karê çolê ez narim ber pez. Bavê wa li ber pez û keçikek me yê biçûk heye bavê xwe re dire û wexta dotnê jî şîr e, penêr e, ez penêr dihilînim jî li malê Û û ez narim ber pez wana nayêm ez narim ber pez ti derba bavê wa dirin. Tenûr û nan û hevîr û tiştê malê ev ê min in. Xiradê lazim bi ji malê ji bajar ez derim tînim. Erê wala. Hemî tiştê we ji malê sibehê hûn radibin taştiya we mast, penêr. Penêrê me, mastê me, hêkê me ev tiştê lo ji malê ne. Erê ya tu dibêjî ino jiyana gunda xweştir e ji a bajar. Ez bêtir diecibînim ji a bajêr wala em li gund mirtah in elhemdulillah gundê me ye erê wala. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Em kêfxweş bûn me te dî em erifîn ser te. Xweş bûn bi hatina we û ser serê me hatine ya ehle û sehla. Merheba. Tu çawa yî? Tu çi dikî? Ez hinek pella radikim ji bo firavînê. Wa, navê te bi xêr? Leyla. Leyla, Leyla emrê te çi qeys e? 40 û em çilî de. Çilî de ne, emir dirêj bi. Çend zarokê te ne? Ji heft in. Heft in Xwedê waştar bêlê. Efwan şeş in şeş. Şeş in Xwedê waştar bê. Îca tu li nav bexçe tu xwarina xwe firavîna xwe tu ji bexçe dihev. Erê wala wilo di ber xwarinê re cercîr in, tivir in, beqdûnis ew in. Erê erê. Leyla tu ji vî gundî, tu li vî gundî çêbûyî heta ana tu li vir i tu ji gundkî di bû tu ji bajar bû. Na wala ji mala Sibat bûm bes ez hatim vir zilamê min li vir zewicî. Hûn çilo arifîn ser hev we hev dû dî we çilo. Wala keçika tiyê min î de ez dîtim. Îca ji apê xwe re got hatin. Û hatin te xwestin. Erê wala. Û te te dey nekir te qebûl kir. Erê. Înşaellah emir dirêj bin înşaellah. Sax Rebî Xwedê ji te razî be. Îca tu ji berê diê te ji wexta tu çêbûyî mala Sibat jî gund û tu li vir jiyana gunda xweş e. Wala maşallah kêfa em êm ji gunda re tê wilo hewa wê tebîî ye. Herî beled xweş e bes yanî ino em li gundan in timî em. Min heyadê çawa hûn ji firavîna we, hûn sibehê radibin mastê we, penêrê we, heywanê te jî hene? Elhemdulillah heywanê me jî hene. Erê erê. Jiyana gunda xweş e ne? Erê wala maşallah xweş e. Ez dibînim derdora we xweş e, çol e, Biharî gelkî biharî xweş e wala wilo van dera gişt bi şînkayî xweş e. Bihar xweştir e. Erê. Dê yala me yê biharî jî bên cem. Înşaellah. Ehle û sehla hema kengî hûn tên ehle û sehla. Sibeha di hûn radibin heywanê xwe, hûn êm dikin, hûn karê gund. Erê ana çaxê êm e em wa êm dikin bes biharî şînkayî em berdin nav şînkayî. Ne hûn wa nadoşin ana. Na na wala hîn êm e nezanin hema şixulê 15 bîstrokî din înşaellah ê me bizên. Be bi xêr. Înşaellah vê carê min bên mê mast bixwin mê penêrê we bixwin. Înşaellah ji vî çavî verî vî çavî. Penêr jî mast jî şîr jî. Sax bi Rebî. Ê de baş yadê şînkaya xwe bid hev û saeta te xweş em kêfxweş bûn me te dî. Sax bi Rebî Xwedê ji te razî be. Xwedê te dîn îmanê bi te de. Merheba. Ehle û sehle ser çava. Çawa yî? Walla elhemdulillah Navê te bi xêr? Hemîda. Hemîda, siheta te çilo ye tu baş? Wela elhemdullah em baş in, tu sax be. Hûn bi xêrê hatine. Sax be, xêra Xwedê li te be. Tu çi dikî? Tu tenûrê hazir dikî? Wela tenûra xwe em hazir dikin. Tê nan çêkin? E. Baş e, tu karê gund ez dibînim tu dikî, me te dî heywanê te hene, tu tu nanê xwe hûn sibeha çê dikin li gund ne? Erê wela. Em firne heye jî bes em nanê tenûrê carê dilê me dirêm ji xwe re çê dikin. Nanê tenûrê xweştir e. E. Erê wela. Îcar sibehê di hûn ka wilo hebkî qala jiyana xwe ji me re bik sibehê di kar karê gunda hûn çilo radibin karê xwe dikin hûn Wela serê sibehê em radibin em heywanê me hene em wa êm dikin em zarok in mal e tenûr e nan e ehav karê me nî gunda ne. Sibê heta êvarê hûn kar dikin karê Erê gunda wela xelas karê nabe. gunda xelas nabe. Erê erê çend zarokê te in? Çar zarokê min in. Xwedê waştar bihêle. Emrê te çi qesey? Emrê min 40 sal e. Emir dirêj be. Sax Rebî. Hûn çi dikin heywanê te hene elokê te mirîşkê te ez dibînim. Erê wela heywanê min hene e elokê me mirîşkê me. Xweş e gund ne hûn xudra xwe jî hûn li mal datînin. Xwedê xudra em hinkî li mal datînin em hinkî dikirin. Erê têrê nakê tê erê erê. Erê wela. Ê de baş ya dê tenûra xwe hazir bik. Yala mênanê te jî bixwin îro. Îro em hatine gundê Xirbaxezal gelekî xweş e. Kar dikin, dişixulin, heywanê wa hene. Em gelekî îro kêfxweş bûn bi hatina me, em hatin gundê Xirbaxezal. Em dibînin wilo xebatê dişixulin, kar dikin, heywanê wa hene. Erê wela ma jiyana gunda giş wilo ye. Ne? Erê wela. Giş ehlê gund hûn ê hev in, hûn mervê hev in li vê de, hûn. Na. Tu jî ji gund î? Na ez ne ji gund bûm wela. Ez ne ji vî gundî bûm. Gundê me li Qêzî ye. Tu ji gundê Qêzî yî? Ehle û sehlen. We çilo hevdu nas kir, hat te xwest, te anî gund. Wela nesîb bû. Nesîb bû. Û ana jiyana we bi hev re çilo yî hûn? Wela elhemdullah em baş in. Ê de Xwedê bi tûn re bê. Emir dirêj bi Xwedê zarokê te bihêle. Ê karê xwe bik. Merheba. Ser çava ehlen û sehlen. Ser çava tu sax bim. Çawa ne? Çi halê we ye? Walla elhemdulillah. Hûn bi xêrê hatine. Sax be xêra Xwedê. Ya ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Heyfa. Heyfa emrê te çi qeys e? Emrê min 45 sal. Heyfa emir dirêj be. Zarokê te çend e? Çar zarokê min. Xwedê waş te bihêle. Em dibînin tu xwarinê çêdikî, te nanê sêlê çêkiriye. Erê wela me got me ser agir wilo ser dapika me çêkin û me nanê sêlê jî çêkir. Me nanê sêlê çêkir hûn negiyan ser wextê me li sacê jî dixist. Erê. Me dixwest em bên û hîn hûn nanê sêlê çêkin. Erê te got zê bên tu negiya ser me xelas kir û va ana xwarina me jî hîn li ser êgir e. Erê. Mêvanê te hene, te agir ser agir dixwarinê çêdike. Roja îna mêvanê me em li hev dicivin, mêvan tên, em xwarina xwe roja îna em çêdikin û mêvanê me tên. Tim ehlê gunda hesabê xwe dikin roja îna mêvanê wan ji beled tên. Gund xweş in. Roja îna, roja îna me ro hesabê xwe dikin û mêvanê me ro tên li îna. Îna tim yanî nû ê beleda tên gunda û Em jî hesabê xwe û mêvana dikin û wê mêvan roja îna tên. Erê erê jiyana gunda xweş e yadê. Wela jiyana gunda gelkî xweş e. Di beleda de em aciz dibin, em difetisin, em tên gund bêhna me derdikeve. Heywanê me hene, şîr in, didoşin û Yanî nanê tenûrê yê ev yanî her tişt li gunda her tişt tebîî ye. Tebîet gelkî xweş e. Erê erê. Yadê tu tu li gunda çêbûyî, tu ji berê dil gunda ya tu ji gund hat beled? Na em li gunda çêbûm. Ez ji berê dil gund im û yanî jiyana gunda berê min dîtiye û ez zewicîm li beled. Û dîsa va em dihawilînin em vegerin dîsa jiyana xwe li gunda yanî dîsa bimeşînin. Jiyana gunda xweş. Te zewciya dê zilamê te Ev 20 û nas dikin berê çilo. Zilamê min laya apê min e. Û ev 25 salê min jî ez mitzewicim em li beledin ev 3 sal îca em dixwazin em vegerin jiyana gunda. Xweştir e jiyana gunda te dibêjî. Jiyana gunda gelkî xweş e. Çi dibêjî ji temaşevanê me re û vegerin gunda dîsa. Erê wela jiyana gunda gelkî xweş e. Bêhna me ro li gund derdikeve û tebîa wê çol e, hewa wê paqij e, gelkî xweş e gund. Berê berê tu li gunda wexta tu keçik bû we çilo kar dikir, kar û şixulê we, we çi dikir, we. Wela kar û şixulê me li gunda pir bû. Em heywanê me hebûn. Em diçûn serê sibê em radibûn me êm didawa, me didotin, me ew derdixistin, pezba me ew dibirin çolê, çêlek vana çêlekê bavê min jî hebûn, me ew jî derdixistin çolê. Ana di hundir de ne bes berê me derdixistin çol hebû, me derdixistin newal bûn, çol bûn, me ew dibirin newalê me çêran, me dibirin nîro em diçûn me ew av dida. Havîna havîn gidihat me pûş dida hev. Me giş min perûşka dida hev û me bi sêgulîka bar dikir, ereba bavê mî a hesp hebû. Ew jî me bar dikir û me bênderê pûş radikirin û me gişî ca derase dihat, me giş lê dixist û me dikir ka. Û ca ew ka jî giş me bi şalka, şalik niza bê bîra te me giş bi şalka me dikişand û me dikir ka dîna de. Hûn hiqa Em hesabê xwe û çile dikir. Wilo hûn hiqa li gunda teebîn bes tu dibêjî inu gund hiqa teeb hebû jî bes heyata wê jiyana wê xweştir bû. Gelkî xweş bû. Gelkî xweş bû yanî qehir tune bû yek li gunda tim yanî çiqa mero aciz dibû tu derketa çolê bêhna mero derdiket. Havînî havînî ji xwe wilo şevê havînî mero ji xwe li ser bêndera rûdinişt. Gelekî wilo bêhna havînî gelkî xweş bû. Wilo hênik bû çol li gundê me jî çem hebû wê çaxê çem hebû çem diherikî em diçûn ji xwe re ser devê çem em rûdiniştin me Hiriya paz me di nav de dişûşt. Ez wê çaxê zarok bûm, xwehê me, bavê min wana, mala apê min wa me kevir derdixistin. Wilo tê bîra min, ê min zarok bûm bes ez çûm ba wa disekinîm. Kevir jî ji çem derdixistin, giş dişûştin. Erê wela gelkî xweş bû. Ana çem, ana çem sekinî. Me çû alî hev. Me çû alî hev, bavê min mixtiyê wî hebû. Me mixtî da tanîn, şebeş bûn, te'lik bûn, me diçû. Şebeş û te'lik me ji xwe re yanî êg me ji xwe re tanî malê û êg dendikê ê şebeşa me vala dikir. Erê wala gelkî xweş bû. Ê de baş ya de em gelekî kêfxweş bûn. Sax bi rebî ser çava hûn hatin. Û bi axaftinê te ê heyamê berê xweş û Ya ehla û sehla. Saeta we jî xweş û ser çava hûn hatin. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demek xweş bi me re derbas kir. Heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.